Disa desta dêre micarê li Hewlêrê Disa desta dêre micarê li Hewlêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Dibin ala Iraqê em nagêne tifaqê Dibin ala Iraqê em nagêne tifaqê Bi pevçûn û şiqaqê qezenc nakin tu xêrê û tu xêrê û tu xêrê Qezenc nakin tu xêrê û tu xêrê û tu xêrê Qezenc nakin tu xêrê û tu xêrê û tu xêrê Qezenc nakin tu xêrê û tu xêrê û tu xêrê. Disa destar dêre vicarê li Hewlêrê Disa destar dêre vicarê li Hewlêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Li yekê vê sibatê Cejn û roja Erefatê li yekê vê sibatê Cejn û roja Erefatê Kurdên kar û xebatê ketine nav ma şwêrê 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 Ketine nav ma şwêrê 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 Ketine nav ma şwêrê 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 Ketine nav ma şwêrê şwêrê şwêrê. Disa destar dêre vicarê li Hewlêrê Disa destar dêre vicarê li Hewlêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Diteqîne şaşikan dila dide berkêrê Heger em şiyar nebin bi me jî rizgar nebin Heger em şiyar nebin bi me jî rizgar nebin Bi aş û bistar nebin bi aş û destar nebin Em ê mînin bergêrê û bergêrê û bergêrê Em ê mînin bergêrê û bergêrê û bergêrê Em ê mînin bergêrê û bergêrê û bergêrê Em ê mînin bergêrê û bergêrê û bergêrê. Dîsa destar dêre vê carê li Hewlêrê Dîsa destar dêre vê carê li Hewlêrê Diteqîne şaşikan dila dide ber kêrê Diteqîne şaşikan dila dide ber kêrê Kurd aştî daza me ye hogirtin soza me ye. Kurd aştî doza me ye, hogirtin soza me ye, tevger bahoza me ye, ba bi kurdî di dêrê û di dêrê û di dêrê, ba bi kurdî û di dêrê û di dêrê û di dêrê, ba bi kurdî di dêrê û di dêrê û di dêrê, ba bi kurdî di dêrê û di dêrê û di dêrê. Afwan, biborîn. Soran bibor. Zilê borînê ji we dixwazim. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî Evaya ev helbesta hanê a rehmetî Feydullah Xiznewî. Rehma Xwedê lê be û li miriya we gişa be. Evaya wextê ku Emêrkî sala 2003 ketin Iraqê ê civînek li Hewlêrê çêbû. Di wê civînê han de terorîst, irhabîn ê Saddam di wir de tefcîrat kirin. Di wir de jî mixabin, heft carî mixabin, hezar carî mixabin. Bi rastî jî Kurdê me wî çaxê yanî şînîk mezin ecêb yanî jiyan. Em giş pê êşiyan heta ana jî em pê têşin. Di wir de teqrîben hema teqrîben 170 kes mir. Nav va kesa de jî rehmetî Samî jî şehîd çû. Û ji xeyrî birîndar a. Bi Xwedê adîn rojê Newroz bû, Newroza me. Komelak a Kurdê me yê Bakur hebû ji wir digot Komkar, ne PKK rabûn ha. Dengbêjê mezin jî eziman dibûn şeva xwe wek Şivan Perwer, gumanim Ronî Can jî wê neqlê li wê derê bû, heger ez ne şaş bim. Êvara şeva Newrozê Feydullah ji min telefon kî dike û min va gotina ji min ev helbestan ser wê rewşê çêkiriye. Ew rewşa ku ew ew yanî ku tefcîratê ku çêbû li Hewrêrê Hewlêrê. Min ew gotin çêkir û min bi telefonê qeyd kir. Û piştî nîv saetê min jê re telefon kir min got wela a wilo mir derdikeve. Ê got baş tê sibe bêjî ê min got wela ez nikarim sibe bêjim. Min got ez ê nekem wê tilqeyata hanê de û gelek wext mirtine got ez prova û antrenimom û tecribata çek min got ez karim xwe derbas bikim. Ez ê nikarim ji ber ku berê heval ilmetê min kiribû got tu tê bê ji bo ribik saetê. Wela min ji xwe re bernamecek hezir kir ji bo ribik saetê nema mecal min re hebû ku ez ev han hezir bikim. Ez niha ka ev vê deynê Feydullah jî stûyê xwe derdixim. Rehma Xwedê lê bû li mirî we bi dîsa. Ez vîna diyariyê we dikim û înşallah avaya wê di arşîvê bibînin. Di mejiyê me Kurda de, di aqlê me de. Û çawa ji war bêjim, ma yanî çilo di mejiyê me aqlê me bibî dîrok yanî, ev tişt yan çêbû yanî. Allahumma ec'alna minel afîn an nas. Allahumma ec'alna minel kazimîn el geyz wel afîn an nas. Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el qewle feyettebî'ûne ehseneh. Allahumma rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qîna azaben nar. Bijî Kurd û Kurdistan. Ez vê tenê ez ez bi vî rengî xelas dikim vê strana xwe jî. Bivîn di xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê heta carekî din xatirê we silav û rêz.